Günel mijarên sereke êku derbarê baş pêvajoyê de derketine pêş bi taybet girêdayî hin alî ji daxuyaniyan didin. Özgür Özel serokê Partiya Yenî jî axivî bû ji Rojnameya Cumhuriyetê re derbarê pêvajoyê de ji doh ve hin hevdîtinên İmraliyê jî li ser hin malpera hatin parvekirin. Hin alî dibêjin ev ê hanê bi awayekî hatiye parvekirin êdî ji aliyê hineka ve ev rewşî derket pêş gelek nîrxandin duwan hevdîtinan de jî hebûn. Di heman demê de jî ji bo civîna 24 hê jî êdî hin rewş diyar dibe dibêjin di wê civînê de jî wê hin xalbên diyar kirin ji bo rêveçûna pêvajoyê em agahiya ji te bigirin. Belê bênaz piştî ku pêşnûmê yasaya çarçove cû parlamentoyê derket helbet daxuyanî peyam geşedanî li ser vê mijarî her berdewam e. Ev çend rojên dawî di medyayê de bi awayekî axaftinên nivîsên hevdîtina şandê İmralî Abdullah Öcalan ya serê meha tabaqê hatiye kirin bi awayekî hat parvekirin niha ev hem di rojava medya Kurda hem diya Tirkiye de ser medya civakî taybet tê nîqaş kirin. Divir de li gorî van parveyên hatiye îdakirin û gotin ku Abdullah Öcalan silavên taybet ji bo Özgür Özel şandiye û li ser pêvajoya heyî peyamek ji ji wan re ragihandiye û li gorî van parveyan dîsa Öcalan xwestiye yani Özgür Özel raderekê wê bişîne şandeya çavderiya parlamentoyê wê şandeyê taybet ji bo CHP xwestiye hatiye gotin. Her wisa dîsa li gorî van şandeyan peyaman Öcalan gotiye ku ev wisa dibêjin ku difikirin ku ev wê Yeni Parti ji holê rakin yan jî wê li gel Tifaka Komara Tifakê wê yek bibin û wê Yeni Parti ji holê rakin û Yeni Parti her dixwaze hukuk û demokrasî bêsazkirin ya demokrasî hukukê ji vê rêyê derbas dibe ev ji AK Partiyê re nîqaş nake ev devletê re ji bo çareseriyê hukuk demokrasî şer dikin riya demokrasî ji Silîvrî derbas nabe û ji İmralê derbas fiya hatiye gotin. Taybet ev serenav di medya Tirkiyeyê gelek derkete pêş van çend rojên dawî û bi awayekî cuda tê nîqaş kirin. Wekî din Özgür Özel jî biriya hepêvînek taybet li ser vê van daxuyaniyan û van peyaman axivî got ji aliyê Dem Partî ve ji wan re derbarê hevdîtina agahek natiye dayîn. Ji aliyê devlet ve ji wan re tişek nehatiye gotin û randevû jî ji wan nehatiye xwestin lê divê ji ber wî jî ser vê mijarê nesekiniye Özgür Özel û Özel dibêje lê ev dikare bibêje ku li gorî wê riya demokrasî ji parlamentoyê sandoqan derbas dibe ev riya demokrasî ji girtîgehan an jî ji bajaran de nabîne. Weke dê zanîn lijneya giştiya Tirkiyeyê de 467 deng erê hatibû erêkirin û pêşnûma yasaya çarçovê wisa hatibû derbas kirin. û Yeni Parti jî 35 dengên erê û 54 dengên na dabû. Ev encama Yeni Partiya dengdayîna wê hatibû nîqaşkirin hatta gelek jî rexne girtibû. Özgür Özel ser vê jî wisa got vê hema hevpêvînê de wan bi prensîp tevgeriyane û nexwestine pêçiya çekdaranî bisekinin loma dengê erê dane û dengê na jî lê maf dide dengê na jî.